Her li ser vê mijarê wate biryara PYD derheqê mamosteyên Kurdê ku beşdarî di xwenîşandana xwendevanan de kiriye me li stûdyoyê mêvendariya nivîskarê Kurd Elî Şêxo kiriye. Mamoste Elî tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Ev biryara nû ya PYDê derheqê mamosteyan de yanî dema ku tê mamoste bi xwe mûçeyê eger li gel dahatên Sûrî û giranbûna Sûriyê de ku çêdibe yanî ne ew mûçeya bilind e. Tê wa wekû sizadan wa siza dide ji ber ku beşdarî di xwenîşandanan de kirine 8500 lîra birîne. Tu çawa şirove dike biryar çawa tê xwendin? Belê, anha rewş her dubare dibe, bes her carekê ku dubare dibe jî xerabtir dibe. Yanî wextê tu ev biryaran bi heqê di fermanberê xwe bibî herî û taybetî ê ku di warê perwerdekirinê de kar dikin, Yanî tu ji wan re dibêjî nema kar bikin li cem e. Bi vî rengî kesekî di vê perwerdê de ê hanî jî hatî wê nemînê, di gelekî wed'ê wan xerab bûye, dizanî pêdewîstê jiyanê bi gelekî bi zehmetî têne dîn, bi taybetî li devera Kobanî. Yanî wekî ji wan re dibêjin karê we li cem me nema dibe hûn ji xwe re karekî xwe yî din bibînin. Bi vî rengî ro ro bi ro yanî kargêrê wan jî namînin. Kargêrê di di her daîrake ji di daîrê îdara zatî wek dibêjin li cem wana ev kargêrî jî namîne ro bi ro hildiweşê. Yanî xuya ye ême em ê bi vî rengî bi lez derbasî koçeke din bin, koçeke xerabtir e. Û em nizanin wê dawiya vê koçê çi bê, lê her ku darê zehmetî çêdibe li cem xelkê me yê Rojava ji aliyê pêdewîstiyên jiyanê, ji aliyê ewlehî, ji aliyê perwerdekirinê ev bi rastî fişarek e dibê xelkê me yan hebe yan nebe di Rojava de. Baş e mamoste Elî, dixwazim gotinayek ji mamosteyên ku hatine sizadan Bijê dema ku ev biryar ser we hatiye sepandin birîna 8500 leyre. Bijê her careke hûn derkevine xwenîşandanekê, ev rêveberiya PD ji wer dibêjê, weke ku ewî çîrok gotiye, wê werine sizadan 8500 û eger heye bêhtir jî werine birîn. Yanî eger di salekê de em bêjin 10 xwenîşandan çêbin taliya mehê meh bi meh divê mamoste pere bide rêveberiyê ji ber yê deyndar derkeve yanî Li gorî çi yasayên perwerdeyî PYD heta ve biryara derdixe? Yanî me berê behsa ew çîroka ku yasayî ye perwerde wan ya ne yasayî ye. Ji bilî vî awî jî ev tengasî hanê li ser mamosteyan dikin. Yanî dîsa em ê dubare bikin. Ev fişarê li ser mamosteyan yanî deriyê mekteban hemû tê girtin, ew mamoste jî wê neçar bibe ji xwe re herê karekî xwe yî din bike. Bi vî rengî ne perwerda wan bi serî dibe û ne dihêlin perwerda ku heta niha yasayî me ye, perwerda rejîmê jî li nêv xelkê me derî vekirî be ji bo karibin zarokê xwe bişîne mektebê ê rejîmê û ezmûnê wan pêşkêş Baş e ev mamoste, mamoste Elî, ev mamosteyên niha ku hatine sizadan li cem PYDê dewam dikin yanî muwezefê PYDê ne em bêjin. Yanî ji ber çi PYDê bi vî rengî teamul gel muwezefê xwe kir yanî di vir de çi nameyê digihîne we yanî em bêjin weke fişarekê êdî ji Rojavayê Kurdistanê derkevin cihê we lê nema. Çi cure mamoste dixwaze PYDê madam eger mamosteyê bi vî rengî bes derketine xwenîşandanekê werine sizadan PYD çi cure mamoste dixwaze? Ev ku mebesta wan be yan nebe bi her hawayî hildiweşê. Ev yanî rêxistina a perwerda a Rojava ro bi ro tê rûxandin, tê hilweşandin. Ev mamoste fişarek li ser tê kirin me dubare jî bikin mesela hemû warên jiyanê fişar li ser wî kesî dikin. Û li ser hemû xelkê me Rojava dikin. Bi vî rengî jê re dibêjin divê tu bi vî rengî jiyan bikî. Ew renga jî ne rengê jiyanê ku berdewam bikî ew mamosta tê de. Yanî namayeke çawa tê fêmkirin lê ê ku her xuya ye ku divê ev dera bê valakirin ji karmendê wan û ji fermanberê wan a. Bi vî rengî dar û derzgehê wana jî ew kesê hane fermanberê hane tê gihiştî tê de namînin û her xelkê hanî nezanî nikarê perwerde Xelkê perwerde bike yan jî daîra xwe perwerde bike ew dimîne ev ya jî berî gişkî ne ji alî wana ye bilî ku ji alî vî xelkî be yanî ziyan her digê wana bi dere bi xala yekemîn ziyan digê wana û her gihîştê xelkê me hemiyan e yanî. Yanî di vir de em karin bêjin PYD ew çîn û twêje zane yên akademî ku neçar bûne li cem dewam dikin, dixwazê wan jî derxîne ji ber ew rastiyên PYD'ê zanin, rastiyên seqetbûna perwerdeya PYD'ê dizanin. Em ji vê pirsyarê dikin, yanî PYD çi ji van dixwaze? Ev ê ku karin rêveberiya va dar û dezgehan bikin wextê ev fişar li ser wan e çêbibe wê berê xwe bi ku dakin? Wê berê xwe bi cîkî din dakin. Neçar in berê xwe bi cîkî din dakin. Ev fişara ji bo çi dikin, berê wan li kê derkê ye? Yanî ev pirsyar ji wan tê tê kirin di van rewşa xerab de. Sîstemek ne danpêdan pê tê kirin ê PYD'ê. Ew bi xwe danpêdanê bi sîstemê xwe nake. Mamostayê xwe siza dide. Yanî di vir de PYD'ê niha ku xwe xistiye desthilat li Rojavayê Kurdistanê çi core perwerdeyekê Rojavayê Kurdistanê birêve dibe, çi core fêrkirinekê yanî xelkê fêrî çi dike? Sîstemê PYD'ê bi xwe Çi core sîstemeke ê perwerdeyê yê Rojavaya Kurdistanê? Yanî ji dêvla ku vî karî bike, ev şarê hanê bike wextê ku tiştê ku ew yanî xelkê xwe pê perwerde dike wekî kitêb û em bibêjin minhacê wan ew rêbaza wan e wextê nayê qebûlkirin dibê ji xwe re li derîkî bigerin karekî bikin bi pêş xînin vê rêbazê ji bo bê qebûlkirin ji alê navdewletî de ev karê wa ev karê ji wan tê xwestin ne ji wan tê xwestin siza ew ê xwe siza bikin mamosteyê xwe siza bikin û darûdezgehê xwe siza bikin wextê tu dixwazî vê rêveberiya ro bi ro pêş kevê û bibê rêveberiyakî yasayî di nêv xelkê de dibê tu li cem cîhetê navdewletî vî karî bikî ji bo Ev perwerda te perwerdakî yasayî be ku xelkê te jî bigê aramiyakê li cem te karê xwe bike û li cem te xwendina xwe jî berdewam bike. Baş e mamosta ez dixwazim pêş berçavê temaşevanan xuya bê û hişkere bê. Heta ku sîstemek were danîn danpêdan pê were kirin ta ku nifşên Rojavayê Kurdistanê bi bê em bêjin pêş paşeroj nemênin. Niha Çare herî bilez ji bo sîstema xwendina Rojavayê Kurdistanê çi ye? Pêwîst e çi core sîstemek were danîn, çi core bi çi rengî peywendî li ger ew alî netewên yekgirtî yan sêv were kirin heta ku sîstemek were ku sibe ev xwendevanên me, şagirtên me pêşerojê de bibine tiştek bikaribin feydê ji wê şahada xwe bînin. Ya herî bilez çi ye? Ew hey ev kara nabe lê karê hanî ku tê xwastin ji wan a. Dîsa yanî kitêbên ê navdewletî hene, minhajekî navdewletî heye. Ew minhajê hanî navdewletî dewletê alemê gişk dikirê û tercüme zimanê xwe dike. Ew tiştekî fermî ye di di nêv dar û dezgehê navdewletî de tê qebûlkirin. Dibê wa kitaban xelkê xwe pê perwerde bike ku dakeve asta navdewletî û xelk ji wana vê tiştî qebûl bike. Ema bi vê rengî berdewam bike û ew karê hanî yasayî neke yanî ewna jî bi vî miletî re têk diçin berdewam nikarin. Bo nimûne eger PYD bixwaze karê ev minhacê ku tu behs dikî navdewletî bixwe bibe. Ew rêbaza alemî ye dewlet darin dikirin û tercüme zimanê xwe dikin. Yanî hinek wêneyê wê gor em bibêjin taybetiya wî xelkî tê guhartin wek cil û berg û tişt her dimînê minhajekî alemî, rêbazekî alemî alim pê îtiraf dike. Ew ya dibê bê xwendin û îcar deew li dar û dezgehê nêvdewletî bibe ino em vî minhajî bi xwendin didin dibê win jî îtirafekê pê bikin. Wate PYD naxwaze PYD bi xwe bi enqesid sîstemê perwerdê û fêrkirinê ji hev xistiye Rojavayê Kurdistanê dixwaze li gorî îdeolojiya xwe bê. Yanî PYD naxwaze peywendiyê bi we. Bi tekîd va va tiştana hemî dizanê û dizanê riya perwerdeya hane yasayî li kê derê ye û kîjan dergeha dibê lêxînin lê heta niha ti karek bi di vî rengî de nekirine hew ew ji wek kurdê me dibê ji kerê xwe peya nabin dibê rêbaza xwe bi xelkê bidine xwendin û ew wek te gotî jî bi rêbaza xwe jî bi xwe jî qenaetiya xwe pê nayand û zarokê xwe dişîne cem rejîmê ji bo ezmûnan. Gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Elî Şêxo ku tu min re bûyî gelek spas mamosta.